Nav mejiyê min de ramanê bêaram, teqînê dijwar û hêviyên bêkes. Weke zarokekî penaber bajarekî xerîb û wenda bûyî. Her çûyîn dilekî dikuje û bajarekî bêwelat dihêle pişt xwe. Her çûyîn dilekî dikuje û darek hişk û bêpel dihêle pişt xwe. Şîn e nava guhê min de, şîna gotinên tê yê dawî. Ew awarên tê yê şil û tijîrondik min dikuje ji qehra. Ha wêla, gezeba min dişawite ji qehra. Milê min hesreta serê te ye, dilê min hewceyê bêhna te ye. Guhê min benda dengê te ye, dikevim nehêle nehêle.